Ekrem Cemîl Paşa di 22 Rêşemiya 1891 an li Amedê hatiye dinê. Ekrem Cemîl Paşa neviyê Ehmed Cemîl Paşa û kurê Qasim Begê Amedî bû. Di zarokatiya xwe de di nav derfetên dewlemend û perwerdeyekî herî dewlemend dît. Malbata wî ji bo xwendina zanîngehê wî dişînin bajarê Stenbolê. Li wir bi rewşenbîr û tekoşerên Kurd re hevnasîn çêdike û pişt re Xelîl Xeyalî Begê Motka dikeve Komeleya Xwendekarên Kurd, Kurd Talebe Cemîetî û di nava rêxistina Kovara Hêvî de cî digire. Ekrem Cemîl Paşa li Amedê şaxa Komeleya Kurdistanê vedike û dest bi avakirina sazûmaniya hevpar a dewleta Kurdan dike. Bi navê Gazî rojnameyekê Kurdî tê weşandin. Lê ev yek rejîma Enqerê nerehet dike û li pey kuştina wî dikevin rê û dirban. Ekrem Cemîl Paşa mecbûr dimîne ku di sala 1921 an de Amedê diterikîne. Ji aliyê kesekî bi navê Evdilkerîm bi 50 zêrî wî dîl digire û teslîmî Tirkan dike. Salekê li Enqereyê û sê salan jî li Kastamonoyê di zindanê de dimîne. Di 29 Adara 1929 de li ser pêkutiya dewleta Tirk mecbûr dimîne direve Sûriyê. Li wir tevlî hemî karên kurdewariyê dibe. Li gundê Talîkê erdê ku kirîbû şên û abad dike. Traktor û makîneyên çandiniyê bi kar tîne û raveyî Kurdan dike. Zarokên Kurdan fêrî xwendin û nivîsandina zimanê Kurdî dike. Li ser daxwaza Tirkan dewleta Sûrî dest dide ser erd û dewlemendiyên wî. Ew êdî xizan û nexweş dikeve. Di 31ê Rêbendana 1974 an li Şamê di rewşeke kambax de jiyana xwe ji dest dide.